Belê temaşevanên me da ku bêhtir em helwestên derbarê peyama Rêber Abdullah Ocalan de binirxînin. Niha jî Parlamenterê dem Partî yê Wanê Rêzdar Sînan Çîftyurek beşdarî bultena me dibe. Rêzdar Sînan tu bi xêr hatî bultena me. Em ji wê yekê de dest pê bikin ku doh Serokê Dewleta Tirk Recep Tayyip Erdogan jî derbarê peyama Rêber Abdullah Ocalan de daxuyanî da û got ku ev derfetek dîrokî ye. Helwesta dem Partî di derbarê daxuyaniya Erdogan de çawa ye? Hûn çawa vê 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 daxuyaniyê dinirxînin? Gelek spas dikim malava ji hemû temaşevanan re silav û rêz. Helwesta dem Partî navbera di sê roa de bi wekîle re bû weke bên rêberberiyê partiyê bên cem hev di wek plansazî û em bêjin ev yekê derxin holê. Rêyek nexşe rêyekê derxin holê. Hîn niha em bêjin gelek tişt hatin gotin ama bi fermî di sê roşin de ê bên cem hev di. Na serî de ez vayî bêjim serxêrê be banga Birêz Ocalan û em bêjin hêvî û amaç dikin ki li bo we sedema li Rojhilata Navîn û Kurdistanê sedema aştî û demokrasiyê, sedema pirsgirêka Kurd an Kurdistanê bi rêyeke aştane bê çareserkirin. Bersîva pkk zî girîng e, gotin em peyama Ocalan girîng dûnin û em guh didin û em ê plansaziyeke bo çek bên berdan wek plansaziyeke xwe diyar kirin, ev zî girîng e. Ya sisê girîngekî êdî di destê dewletê de, di destê Îtîfaqa Cumhur de Hacetekî hana yek hanî nema, sedemek nema ki digotin ji bo çareseskirina pirsgirêka Kurd bandora wek em bêjin çekdariyê li ser me heye. Êdî vê şinda ew bandora çekdariyê li ser ji bo ku dewlet yan hikûmet gav bavije ji bo pirsgirêka Kurd Kurdistanê ew bandora li holê radibe. Top di hembêza dewletê ye. Dewlet gerek plansaziyeka xwe di pêşerojê de demildest diyar bike. Gotina Serokkomar girîng e lê ew girîngiya ya girîng ev e ki ji bo çareserkirina mesela Kurd an Kurdistanê vê şinde plansazîya xwe diyar bikin. Û di vira de tiştekî zî ez bêjim. Serî de gotin wek Ocalan bê meclîsê di grûpa xwe de di dem grûpa dem Partî de biaxife. Peyama xwe di jor de di wir de ragihiştî re parve bike. Lê nehat meclîsê, nehiştin bên meclîsê yek, di duyê wî di girtigehê de nehiştin ku weke em bên bi zindî, bi vîdeo dîtina xwe, peyama xwe parve bike. Ev şaşî ye di serî de, ne rast e. Ew wek em divêm hiqûqî nine lê em zanin ku hikûmeta hikûmeta cumhur li ser girava em bê Îmralî gelek tiştê bê qanûnî pêk bînan. Mimkun bû ku Ocalan wek bi vîdeo bi zindî peyama xwe parve bikirina. Rêzdar Sînan. Ez serî de vê bêjim. Belê. Rêzdar Sînan Surî Sureya Onder Di ew kongra çapemeniyê de piştî ku peyama Rêbertî hat xwendin ji aliyê Ehmed Turk ve gotinên Rêber Apo yê ku ji derveyî bangê de hebûn ku dibêje di dema pêşkêşkirina vê perspektîfê de bêguman ji bo ku di pratîk de çek werin dayîn û pkk xwe fesix bike divê aliyên siyaseta demokratîk û hiqûqî bên naskirin. Meselen ji bo ev yek pêk were çi ji dewleta Tirk tê xwestin bike? Niha di serî de dewleta Tirk gerek eşkere bike ki ew banga tenê ji bo pkk nine. Dibêjin na ji bo pkk ye ji alaqa me tune ye ew ji li rêxistina xwe re ji partiyê xwe re dibêje bang dike dibêje çekan berdin. Ev şaşî ye. Ew banga serî de ji bo dewletê ye. Yanê vaye ez Bana pkk dikim çeka berdidin, rêya aştî û demokrasiyê verdive, vedive, kerem ke hûn gav bavêjin. Eg berpirsgerê dewletê heta îro an Îtîfaqa Cumhur an wek berdevkê partiyan AK Partiyê yan em bêjin MHP negotin wek em rêyaka nexşê rê em ê hanî hanî pêk bînin. Divê sebir bikin. Bira sedî çek serî de çek bên berdan, paşî em ê bifikirin, em ê binirxînin. Ew şaşiyeke mezin e, gerek dewlet niha de. Plansaziyeke xwe ji bo çareserkirina mesela Kurd diyar bike. Baş em dizanin ki dewletî baş dizane ki mesele hacet nine. Mesele wek em bên hacet sedem e. Pirsgirêka Kurd çareser nebû, gelê Kurd haceta partiya, rêxistina an sivîl an çekdarî pêk tîne ji bo ku bê çareser be. Lê dewlet eger sedema wî esas mesela Kurd, Kurdistanê çareser neke, plansazîkê diyar neke, ê gelê Kurd wek em bêjin her daîm û îro jî kane hacetên wê çareser bike, ava bike ji bo wê Em cardin rokê pêş re dewletê re dibêjin ki we digot em ê vê meselê bînin meclîsê. Belê. CHP divê em gerek bê meclîsê. Kerem ke bira vê meselê demildest bînin meclîsê, TBM, di wir de çareserkirina mesela Kurd bi birastî têkiliyê xweseriya Rojava di destûra bingehî de hebûna miletê Kurd vana bi kûr û fere bên nixaşkirin. Ew çax, ew çax, ew dem pkk pêşiya xwe dubine. Kana demildest çek berde. Baş e. Heta Rêzdar tiştek diyar nebe. Ji xwe te behsa PKK kir, Rêzdar Sînan ji xwe te behsa PKK jî kir. Ji xwe PKK jî bi daxuyaniyekê banga Rêber Apo bersivand û agirbest ragihand. PKK di wî derbarê de jî banga Rêber Apo ya aştî û civaka demokratîk nexasim mijara çekdanînê û fesixkirina PKK jî got, çekdanîn bi pêşengiya pratîk a Rêber Apo pêkan e. Hûn çawa li vê daxuyaniya PKK dinêrin, hûn çawa dinirxînin? Rast e girîng e wek em bên serokê partî ê pkk daxwaz û armanc dike ke pkk çek berde. Pkk divê em ê guh bidin ser rast e em ê ji bo çek berdanê plansaziyekê bidin ber xwe. Lê ger Ocalan yek û yek ji me re biaxive yek yek wek em bên partiya xwe rêxistina xwe îqna bike. Ji bo wî rê vekin, ji bo wî pêşiyê vekin, vê ji bo wê evekî jî ew bikin. Divê çi yanî nexşerêyekê bidin ki Ocalan bi rêxistina xwe ve, partiya xwe ve vê meseleyê nîqaş bike, îqna bike. Ya du tiştî hanî heye, niha va mesela çima hate holê demildest? Ne wisa? Çima hate holê yanî em bên va sê çar mehan in. Dinya alem dizane. Rêverberiya Îtîfaqa Cumhur jî dizane ki şerê em bên Îran û Îsraîl heftê Cotmeyê 2023 de dest pê kir, li wira metirsî girtin li ser mesela Kurd Kurdistanê û daxwaz armanc dikin ki li hundirê xwe li derve xwe ji Kurda re biratiya xwe, aştiya xwe, yekitiya xurt bikin. Êw çaxê keremkî gav bavjin. Ne wisa plansazîk bidin ber gelê Kurd, rêyekê bidin ber gelê Kurd ji bo wê banga pkk ji bo Birêz Ocalan girîng e, rast e, gerek pêşwayî vekin bi partiya xwe rêxistina xwe biaxivin. Rêzdar Sîlan, Parlamenterê dem Partî yê Stenbolê Sirri Sureyya Onder diyar kir ku wê di van hefteyên pêş de An jî wê civînên wê civîn werin lidarxistin, wê di wan civînan de rewş zelal bibe ku dê rêdarên dewletê û siyasetmedar jî beşdarî wan civînan bibin. Her wiha eşkere kir jî ku di nava sê mehên pêşiya wan de wê her tişt sererast bibe. Gelo dê çi kar û xebat di wan her sê heyvan de werin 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 kirin? Niha ez mijara van civîna hîn nizanim. Li hanê di navbera koman civîna de çi hebe çê bê rojevê. Lê kanûn vayî bêjim wek eger ew civîna ê pêk werin û em temsîlkarê dewletê zê tê de cî bigirin. Mesela girîng çi ye? Mesela girîng ew e ke gelê Kurd îro em bêjin wek bi balkêş Divê ke ew îro vê şinde ev ê çawa bibe? Yan ew qas ked, xebat, ew qas vekemîn, bedel, ka encama vî ê çi be, çi nebe? Ji bo wê benda plansaziyeke, benda daxwaniyeke li herî zêde çav li dewletê ye. Dewlet gerek di van civîna de ez car dibêjim nirîna xwe eşkere bike, niyeta xwe eşkere bike. Ka Rêya aştî û demokrasiyê vebû, baştir e. Bandora çeka li ser siyasetê radibiye, baştir e. Ê vê çaxê dewlet gerek ji go vê plansaziyeke nuh çêke. Donî tişkî di digot, îro pêvajoyeke nuh heye. Eger dixwaze Rojhilata Navîn bihêz be, eger dixwaze li ser mesela Kurd Kurdistanê metirsiyê negre, Ê vê şerê gerek li Kurdistana Bakur bi siyasetê siyasetmederê gelê Kurd re em bên hevdîtineke kûr û fere û weke weke min bi samîmî bide ber xwe. Bi rêya xapandin, me heliqandin, me qedandin, zatin bira werin radest bûn. Niha. Nivîskarê wan ê nîzîkê em bê îtîfaqa jî bûn, sibê êvarê vanî dibêjin, zaten me qedandin, zaten me perçiqandin, zaten ê bên gerek bên radest bibin, ew propaganda şaşiyeke mezin e. Propagandake di lazim e. Gelê Kurd û Tirk birayê hev in, ew hezar sal in bi hev re ew jiyan dibin, vê şindeke em dixwazin ke ewna bi hev re jiyana xwe berdewam bikin, ew gerek di hêla Îtîfaqa Cumhur, dewleta Tirkiyê de gav bê aftin. Belê. Parlamenterê dem Partî yê Wanê Rêzdar Sînan Çîftyorek gelek spas ji bo van nirxandinên te. Ez spas dikim, serketin dixwazim ji we re.